Wek ku me bi riya ragihandinê bi taybetî bi riya Rûdawê û dezgehên din yên ragihandinê li çîroka çend keçan guhdar kiribe evên ku ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin lê Profesor Doktor Îlhan Kizilhan li çîroka 1400 ji wan guhdar kiriye, yekser li gel wan bûye, demên dirêj bi wan re derbas kirine ji bo bikaribe derûniya wan keç û jinan çareser bike, alîkariya wan bike, piştgiriya wan bike. Ew niha mêvanê min e ji bajarê Stuttgartê yê Almanya, alîkariya gelek keç û jinan kir. 1100 ji wan birin Almanya, derman kirin. Li ser DAIŞ'ê, li ser paşmayên wê di aliyê derûnî de gelek lêkolînên wî hene, gelek kar û xebat kirine. Ew kar û xebatên wî jî belav bûne û yek ji derûnnasên herî serkeftî niha li ser asta dinyayê tê dîtin Doktor Dembaş. Baş serçavan. Tiştê ku li Şingalê çêbû hema ez yekser dest pê bikim. Di mêjî û derûna Kurdên Êzdî de çi guhertin çêkirin gelo çi li pey xwe hişt? Ha hûn dizanin ev ne cara yekemîn bû ku Êzidî û bi taybetî Kurd jî hemû di van kareseta jenosîtan derbas bûn. Jenosîta ya dawiyê ku Êzidî bi xwe di çîrokê xwe de dibêjin ev 74 jenosîd di dawiyê 800 salî de derbas kirine. Hemû bûyerên berên ên tarîxî dîsa di vê di vê karasetê de şîn bûn û şikestineke mezin di nav Êzdiye û her wiha di nava gelê Kurd de çêbû. Ji ber ku ew travmayên ku me bawer dikir ji bîr bûne, ev nexweşiyên derûnî ku nehatine bîr bûne ji nû ve niha derketine holê û miletên Kurd û bi taybetî yên Êzdî di nav nexweşiyeke de giran ya derûnî de ne ku heta niha piştî heft sala jî ev derbas nebûye. Belê doktor we gelek keç birin Almanya zêdetirî hezarî we birine. Dûrxistina wan keç û jinan ji cihê bûyerê, ji cihê wê trawmayê bandoreke çawa li ser wan kir gelo karîbûn jiyaneke nû ava bikin li welatên xerîb? Belê bêguman ku karibûna derfetek hebûna vegeriyana Şengalê cî warê xwe û li wê derê jî alîkariya derûnî û ya psikatrî û psîkolojî hebûna her dem baştir bû ku li welatê xwe ne were dermankirin. Lê mixabin em basa 2014 2015 bikin ku li wê derê hem li Iraqê hem li Kurdistanê alîkariyeke pîsporî ya trawmatolojî ya derûnî gelek kêm bû. Nexweşiya wan gelek giran bû. Me 1100 kes niha anîne Almanya ev sala heftayek ku li vê derê dijîn. Piraniya wan nexweşiyê xwe derûnî derbas kir bi alê pîsporan, bi alê tercumeyên Kurdî, bi alên social workan, bi alê cemaeta Kurda û Êzdiyan. Niha jî gelek ji wan dixwînin. Xwendinê xwe dikin, zarokê wan mezin bûne ku dest pê kirine çine zankoyê. Rewşeke wan e baş. Ku em karin bibêjin niha li Almanya baş e, întegre bûne, bûne pelçekî cemata Kurd û Êzidî ye. Lê bêguman weke di axaftina we û bûyerê we de jî hate gotin, niha rewşa Kurdistanê û rewşa Êzidiya li Şengalê ne diyar e. 2700 kes niha winda ne. Ji ber wê jî çiqas ku li Almanya bin alê awarte û tenduristî jiyana wan baş be jî lê ew tê bîra wan yanî her dem wê travmayê şiyar dike. Ma gelo malbatê me çi bûne ji wan zarokê me sax in ne sax in tirbê wan li ku derê ne ji ber wê ev demeke dirêj be ku bê travma mecbûr bin ku bijîn. Belê doktor di çareserkirina wan de dema hûn beşdar dibûn bandora wê yekê hebû bandoreke erênî hebû ku tu bi xwe jî Kurdekî Êzdî ye û komelgeheke Kurdên Êzdî hejmareke baş a Kurdên Êzdî li Almanya heye. Yanî bandoreke erênî li ser wan dikir ku bi te bawer bin, bikaribin vekin, dilê xwe ji te re vekin. Belê, bêguman ew pêwîst bû nava 25 sal ez vî karê dikim û li gelek dewletên din ên Afrîqî û Rojhilata Navîn em van karê ên derûnî dimeşin, bi wan re jî em alê dermankirina ya derûnî dom dikin. Lê bêguman. Ku meriv bi xwe ji wî miletî be, zimanê wan karibe biaxive, baweriyeke wan hişyar dibe ku karibin me re biaxivin. Alê dinê jî em pîspor in, em ferî vê bibûne, em çawa karibin van kesên ên trawma ên destdirêjî derbas kirine çawa bi wan re biaxivin. Piştî kêmeke kêm 5 deqe 10 deqe ku em wan re diaxivîn me didît ku vedibûn û derd û derdên xwe, gazinên xwe dikirin, nexweşiyê xwe ji me re digotin. Ew ji bo me jî hêsan bû ku demeke dirêj em raporeke çêbikin û wiha wan zûtir bîne Almanya. Metodên çareserkirinê, metodên dermankirina derûnî ên welatên Rojava li gel ên Rojhilata Navîn cuda ne gelo? Mesela çanda ku nexweş tê de mezin bûye di dema çareseriyê de çiqasî bi bandor e? Pirseke gelek pêwist e ji ber ku hemû teknîkên ên derûnî û derûnasiyê li dewletên Rojava, li Ewropa, li Amerîka hatine peydakirin. Goriya kultura wan û çanda wan hatine avakirin. Nexweşiyên derûnî hinekî cuda ne. Ji ber wê jî Rojhilata Navîn li Kurdistanê jî gelek ji wan derûnasan azna dikin. Bawer dikirin bi axaftinê tiştekî nayê çareserkirin. Ferî tixtorekî ku herin dermanekî îlacekê bine wan di nava 5 deqe de hemû tiştê bûyerî hatê serê wan wene derbaskirin. Laşê wan bi şeklekî dinê diyar dike, semptoma diyar dike. Em basa vê dikin ya navçandî yanî psîkiyatriyeke derûnaseke navçandî ya taybetî hewce ye. Ji ber wê jî ev heft sal em ser wê kar dikin û gelek metodên nû me peyda kirine ku em wê bi serkeftî bi wan re kar dikin. Belê doktor pirseke hinekî şexsî ye jî lê çi bandor li ser te bi xwe çêbû di vê dema derbasbûyî de? Tamam tu mirovekî profesyonel î lê sînorekî her kesî heye. Sînorê te heta ku derê bû? Rastî bi taybetî zarokên ku 8 salî, 10 salî ji alê DAIŞ'ê hatibûne dest dirêjkirin. Hinek kes hebûn 10 car, 20 cara firot bûn. Kalên pîremêr bi wan destdirêjî li wan zarokan dikirin. Bi xwe jî zarokê me hene. Em bixwazin nexwazin ew tesîreke bandoreke mezin ser meriv çêdike. Çax em li hemberî hev hev rûdiniştin Wan digot ji xwe em mirî ne, jiyana me nemaye, hewqa tiştê hatiye serê me. Li çaxê me ew çîrok me gudarî dikirin, baweriya me jî ji bo mirovatiyê dihate şikandin. Yanê tiştekî wisa çawa di vê sedsalê de kare bibe. Yanê rewşeke gelek zamet bû, çiqas profesyonel bin jî. Ji ber ku em ji vî miletê ne, ew jî tesîreke mezin, bandoreke mezin bêguman ser mirov dike. Doktor wê tevna civakî, tevna civakî ya di nava Kurdên Êzdî de weke xwe bimîne gelo piştî vê karesatê? Rastî em niha alê lêkolînvaniyê em dibînin di rêçe ne. Gelek cimat hene ku li Afrîka li dewletên din ên de piştî wan karesata navbera çar heta pênc nifşa ku vê karasetê derbas nekin ew di nava cîhanê de tune dibin. Yanî weke kombûnê tune dibin. Şexsî gelek dimînin. Alê dinê derfeteke din e ku meriv ji vê karesatê fer bibe, ku meriv jê fer bibe, meriv ji vê karesata trawma jî kare pê mezin bibe, cemata xwe ders û ferbûnê jê bike û karibe jiyaneke dinê pêk bîne. Ew niha rewşa Êzidiyan rastî ne diyar e. Teqrîben 150, 160 hezar kes navbera 2014 heta niha reviyane koçberî Almanya, Avustralya û Amerîka bûne. Êzdî bi xwe girêdayê erda xwe ya Şengalê Şêxan in. Ola wan wisa, taybetiyê wan wisa ne. Ji ber wê ne diyar e ku piştî çar pênc nifşa Êzdî li Kurdistanê û him dinyayê bimînin an nemînin. Ev tiştekî gelek xemgînî ye. Ji ber wê jî alîkariyên gelek pêwist bi taybetî li Kurdistanê û Şengalê hewce ne da ku Êzdî karibin vegerin Şengalê bi aramî û azadî di nav miletê xwe de bijîn. Gelekî spas Profesor Doktor Îlhan Kizilhan, pisporê trawmatolojî û derûnnasiyê ji Almanya Stuttgartê mêvanê me bû. Zor spas.